Herî dawî hatibû ragihandin do goriya Dêr Hafir û Helebê hatiye vekirin. Em dixwazin hinek agahiyan detayan di derbarê vê de tu me re parve bike her çiqasî mijara me ne ew bû jî bi rastî. Lê em dixwazin vê derbarê de tu me re rewşa wê dekê bi taybetî piştî vekirina riyê de ji me re bêje Kerem Gjaklî. Belê Aras ji xwe ji duh saetên êvarê de hate belavkirin, hate ragihandin ser hemî malperên medyayê civakî him jî çi li ser mewaqê tewasil îctîmaî. Bi rastî hate ragihandin ku riya Dêr Hafêrê hate vekirin ina bi serbestî xelk kane derbasî her du aliyan be. Lê heya niha heya vê kêliyê him jî li gorî agahiyên di destê me de ku hîna tiştên bi vî rengî çênebûne. Dibe ku Rê çend saetan hatibe vekirin, dibe ku çend erebe derbas bin, lê heya niha tu em bêjin agahiyên rasterast niha çênebûne ji bo bi taybet riya Dêr Hafêrê. Him jî heya niha di milî sûtemeniyê, di milî pêdiviyên jiyanî yên bingehîn heya niha derbasî her du taxan nebûye. Lê em nizanin heger di saetên pêş de yan jî di rojên pêş de Bi rastî yanê rasterast bi temamî yanê bi awayekî fermî ev rê were vekirin, tişt derbasî her du taxan be. Ew yek ew tişt hîn ne diyar e. Lê heya niha ji bo ku temaşevanên me jî niha li me guhdar dikin bizanibin ku heya niha tiştek derbasî her du taxan nebûye, çi sûtemenî dibe çi tiştên dîtirê dibin. Heya niha derbasî her du taxan nebûye. Him jî heya niha ti agahî rasterast hevalan ji me re parve nekiriye, him jî bi taybet Meclîsa Giştî ya Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi taybet derbarê mijara Riya Dêr Hafirê tu agahî heya niha nedane me. Dibe ku hin kesan xwestin ku ragihînin, xwestin ku belav bikin ku rê vebiye, rewş aram e, ku ev çekdarên ku li ser Riya Dêr Hafir Helebê rê vekirine ku welatî derbas dibin lê heya niha tiştên bi vî rengî hîna jî rasterast ser erdê çênebûye.